Qirkirina Kurdan ji aliyê rejîma Îranê ve. Sala 1979 an, piştî serkeftina şorişa gelên Îranê li hember rejîma paşayetiyê, şanda nûneratiya gelê Kurd gelek hewl da ku bi rêya gotûbêjan digel Komara Îslamî ya Îranê pirsa Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bê çareserkirin. Lê mixabin Xumeynî rêberê Komara Îslamî ya Îranê li dijî gelê Kurd şer ragihand û rê ji bo girtin û îşkence û kuştina Kurdan vekirî hişt. Li gor vê siyaseta han hêzên rejîmê li gelek gund û bajêr û herêmên Kurdistanê komkujî pêk anîn. Her wiha bi dehan hezar kesî jî rapêçî girtîgehan kirin û di bin îşkenceyên giran de kuştin an jî bi dar vekirin an jî gulebaran kirin. Hêzên rejîma Îranê roja 18 sê 1979 an du rojan berî Newrozê bi êrîşa bejahî û asimanî li ser bajarê Sine bi sedan kesî ji xelkê sivîl kuştin. با اونها باید با شدت رفتار کرد. دولت با شدت رفتار کند. ژاندارمری با شدت رفتار کند. ارتش با شدت رفتار کند. اگر با شدت رفتار نکنند ما با آنها با شدت رفتار می‌کنیم. Her wiha roja 19 heştê 1979 an piştî fetwaya cîhadê ji aliyê Xumeynî ve hêzên rejîma Îranê cardin bi êrîşên bejahî û asimanî li ser bajarê Sine 600 kesî kuştin. Xeynî vê êrîşê û gelek êrîşên din yên li ser herêm û bajarên cuda cudayên Kurdistanê û şehîdkirina gelek pêşmergeyan û xelkê sivîl li gor zanyariyên ku niha li ber destê me hene, komkujî di 61 gundên Rojhilatê Kurdistanê de pêk hatin û di encamê de herî kêm 518 kes hatin şehîdkirin. Bêguman hejmara kuştiyan gelek ji vê hindê zêdetir e. Li gundê Qarnêya ser bi bajarê Nexedê, melayê gund bi navê Mela Mehmûd Bêhterzade dema ku pirtûka Qur'anê digel xwe dibe cem hêzên Îranê û van dide sond ku komkujiyê nekin, lê hêzên rejîma Xumeynî vî jî dikujin û piştre bi awayekî hovane vî ser jê dikin. Gelek kuştiyên komkujiya Qarnê zarokên temen 6 heya 10 saliyê bûn. Di nav komkujiya gundê Mîravaya ser bi Ormiyê de jî jinek bi navê Rafiya Xidirî keça Şakir hebû ku temenê vê 70 sal bû. Her wiha jinek bi navê Meryem Mistefazade digel sê zarokên xwe hatin kuştin. Jinek bi navê Henîfe Xidirî digel zarokekê xwe hatin kuştin. Û jinek bi navê Ferîde Mamedî jî digel du zarokên xwe hatin kuştin. Di van salan de ku komkujî hate kirin, herî kêm 51 gund hatin wêrankirin an şewitandin. Ku ji wan 51 gundan gundek ser bi bajarê Sine, heft gund ser bi Pîranşarê, 13 gund ser bi Hewşarê û 30 gund jî yên Urmiyê bûn. Li gor lêkolînekê ku nivîskarê Kurd Cevad Danişpejuh kiriye, xeynî qurbaniyên komkujiyan herî kêm 2287 kes ji rûniştiyên Rojhilatê Kurdistanê ji sala 1979 an heya 2017 ji aliyê Komara Îslamî ya Îranê ve hatine kuştin ku 416 kes bi riya terorê û yên din jî bi riya îdamê hatine jinavbirin. Di nav van kuştiyan de 134 kes jin bûne, herî kêm 59 kes jî temenê van li jêr 18 saliyê bûye. Teror di nav xaka Herêma Kurdistanê de. Gelek ji van kiryarên terorîstî Komara Îslamî li dijî têkoşerên Rojhilatê Kurdistanê li nav xaka Herêma Kurdistanê encam dane. Wek mînak 25 teror li Hewlêrê, 31 teror li Koyê, 25 teror li Raniyê û 81 teror li Silêmaniyê hatin encamdan. Li gelek gund û herêmên din jî Komara Îslamî kiryarên terorîstî encam dane. Ji sala 2018 heya 2023 an jî şeş kes li başûrê Kurdistanê hatin terorkirin ku yek ji wan pêşmerge û yên din endamên Parta Demokrata Kurdistana Îranê bûn. Her wiha Komara Îslamî ya Îranê di encama danîna bombeyê û çar caran jî moşekbarankirina binge û baregehên partiyên Rojhilatê Kurdistanê. di nav xaka Herêma Kurdistanê de 46 kes şehîd kirin ku du kes ji wan endamên Asayişa Herêma Kurdistanê bûn. Kiryarên terorîstî li derveyî welat. Komara Îslamî ya Îranê bi dehan kiryarên terorîstî li derveyî welat li dijî dijberên xwe encam dane. Gelek ji van kiryarên terorîstî bûne sedema kuştin an birîndarbûna sedan dijberan. Di nav qurbaniyên destê terorê li derveyî welat herî kêm navê 22 kesayetiyên naskirî xuya dike ku hinek ji van berpirsên payebilindên serdema rejîma paşayetiyê bûn ku yek ji wan Şahpûr Bextiyar dawî serokwezîrê rejîma paşayetiyê bû. Her wiha Doktor Qasimlo û Doktor Şerefkendî jî du berpirsên yekemên Parta Demokrata Kurdistana Îranê bûn ku li derveyî welat bûne armanca van kiryarên terorîstiyên rejîma Îranê. Şehîdên Şoreşa Jînayê Roja 17 Septemberê piştê vê ku Jîna Emînî ji aliyê hêzên ewlekariyên rejîma Îranê ve hate girtin û îşkencekirin û di encama lêdan û îşkenceyê de canê xwe ji dest da, xelkê nerazî li ber deriyê nexweşxaneya Kesra li Tehranê dest bi meşeke nerazîbûnê kirin û bi vî rengî şoreşek li raserî Îranê dest pê kir ku bi şoreşa Jînayê hate naskirin. Li gor dateyên ku malpera Hengaw kom kirine, ji destpêka vê şoreşê heya roja 11 sê 2023an herî kêm 134 hemwelatiyên Kurd li bajêrên corbicorên Kurdistan û Îranê hatine şehîdkirin. Li ser asta Îranê jî li gor rapora Saziya Mafê Mirovan a Îranê tenê di sê mehên destpêka şoreşa Jînayê de 496 kes hatine kuştin ku 68 kes ji van zarok bûne. Tenê roja Înê siyê nehê 2022an hêzên rejîma Îranê meşa nerazîbûnê ya Belûçan dane ber guleyan û di encamê de li gor zanyariyên çalakvanên Belûç herî kêm 100 kes hatin kuştin û 300 kes jî birîndar bûn ku ev roj wek roja reş hate binavkirin. Kuştina kolberan Derheq kuştina kolberan jî malpera Kurpayê dateyek belav kiriye ku li gor vê dateyê ji sala 2011 heya 2015 197 kolber bi guleyên hêzên rejîmê hatine kuştin û 229 jî hatine birîndarkirin. Malpera Hengavê jî dateyek belav kiriye ku li gor vê dateyê ji sala 2016 heya 2023an 405 kolber hatine kuştin û 1180 jî hatine birîndarkirin. Cangoriyên rêya rizgariyê Piştê vê ku rejîma desthilatdar hemû deriyên diyalogê li ser gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê daxistin û rêya serkot û kuştinê girte pêşiya xwe, xortên Kurd bedela teslîmbûnê biryara berxwedanê li hemberî êrîşên herî hovaneyên hêzên rejîma Îranê dan. Li şerê berxwedan û parastina rewayê de gelek xortên Kurd şehîd bûn. Herçend dateyek hor û tevav li ber destê me tune ye, lê li gor dateyên texmînî nêzî 7000 kesî şehîd û nêzî 10,000 kesî jî birîndar bûne. Li gor dateyên Saziya Mafê Mirovan ya Îranê ji sala 1979an heya 2020an li ser asta Îranê zêdetirî 44,600 kesî ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve bi rêya teror, îşkence an jî kuştina li ser kolanan jiyana xwe ji dest dane. Her wiha li ser bingeha raporeke rojnameya Figaroa Fransî 150 kes jî bi rêya kevirbaranê hatine kuştin. Komara Îslamiya Îranê ew hemû cinayet derheqê xelkê Kurdistanê de encam dan bona ku dawiyê bi xebat û tekoşîna van ya ji bo azadî û rizgariyê bîne. Lê piştî derbasbûna zêdetir ji 40 salan bi ser temenê vê rejîmê re niha gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê li ser xebata ji bo bidestveanîna mafê xwe her berdewam e. Û bi destpêkirina şoreşa Jînayê jî rejîma Îranê ber bi dawiya temenê xwe diçe.